Bernama Newa dem baş temaşevanên hêja ji bo hemû temaşevanên ku niha li ber ekrana Med Muzîk bi awayek zindî me temaşe dikin em silav û rêzê xwe ji bo we hemû temaşevanan pêşkêş dikin. Belê bi taybetî jî ku niha hûn zanin berî heftekê ku li berxwedaneke mezin li Nisêbîna Rengîn tê meşandin. Em taybetî berxwedana Nisêbîna Rengîn silav û rêzê xwe pêşkêş dikin û em bejna xwe li wê berxwedanê Em ditewînin bi rastî jî. Belê temaşevanên hêja îro bernameke û nû û her û her bi mêvanê xwe mijarê xwe yê nû em li pêşberî we ne. Berî ku ez dest bernama xwe bikim ez dixwazim agahiyek bidim we hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Daxwazên xwe, nêrînên xwe hûn karin bi me re parve bikin. Eger pirsên we hebin hûn karin ji mêvanê me jî daxwaziyên xwe karin ji me bikin. Belê temaşevanên hêja berî ku ez dest bernama xwe bikim ez dixwazim bernama xwe bi klîbek nû ku Carek hemîn em ê li ser ekranê Med Muzîk di bernama Newa de biweşînin. Ez dixwazim bernama xwe bi wê klîbê vekim. Serhat Qural klîbek nû ji bo xezay û jinê amade kirî. Niha hûn û Serhat Qural bi klîba Nergîz bi hev re ne. Çemên kêfê ji çavên te herikî. Tu li rêçên welatê xwe digerî. Evîn geşey Nergiza Qilebanê Evîn geşey Nergiza Qilebanê. Sitik diwestin gotin sêwî demînin. Rondik dizinciri liv diqerisin. Evîn geşey Nergiza Qilebanê. Evîn geşey Nergiza Qilebanê. Gava tu diçî Nêrgiza Qilebanê. Gava tu diçî Nêrgiza Qilebanê. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Serhat Qural ya ku bi navê Nergîz temaşe kir. Bi rastî jî klîbeke gelekî xweş li ser jinê hatibû çêkirin. Belê temaşevanên hêja îro bernama me me gotibû bi mêvanekî nû em ê berdewam bikin. Mêvana min a gelekî hêja bi dengê xwe yê xweş ku salan e nav çanda hunera kurdî xebata xwe dimeşîne. Hunermenda hêja Sosin li gel me yî. Belê ez ê îro bi Sosin re li ser xebat û klîbê wê, berhemê wê, projeyê biaxivin. Belê Sosin, tu bi xêr hatî. Spas, sax be. Çawa yî? Baş im, spas. Hûn çawa ne? Em jî baş in, gelek spas. Tu bi xêr hatî bernama me. Xêr nebe. Rewşa te çawa ye? Wala rewşa me bi taybet wekî însanekî Rojhilata Navîn. Belê. Rewşekî şexsî yan jî jiyanekî şexsî yan jî fikrekî şexsî ji ber ku tune ye girêdayî hemû girêdayî welat e, hemû girêdayî rewşê ye. Loma jî. Em dikarin bêjin em aliyekî baş în, aliyekî jî ber bi çavroniya pîroz pîroziyên ku vê gavê ser axa Kurdistanê azadkirina xaka Kurdistan. Ji ber vê jî em dikarin bêjin vê gavê rewş baş e. Hêvî dikim em ê hê baştir bibin ji ber ku rewşa me her tim şahî û şîniya me nav hev de derbas dibe. Em ê van roja wisa bi serkeftin derbas bikin hêviya me ew e. Bêguman hêvî wek dibêje hêvî her tim pêwîst e her însan de hêvî me hêvî hebin ji bo ku berê wê li rojên serkeftî jî be. Belê gelek rast e. Em ê îro ser xebatên te, ser berhema te herî dawî, ser projeyên te em ê biaxivin rastî jî. Jiyana te çanda hunerî her û her em ê ser biaxivin. Ji ber ku ez zanim gelek xebatên te yî baş hene. Lê em serî de dixwazin herî dawî berhema nû ya Sosin em wisa bidin ji bo temaşevana bidin naskirin. Bi rastî jî em dibêjin ser xêrê bi careke din hêvî dikim li gor dilê te bi serkeftî derbas bibe. Jan. Jan, bele. Navê Jan e. Berhema ku me vê dawiyê derxistiye. Belê. Hinekî wext pê çû, wextekî dirêj. Lê belê ji ber ku stranê min jî yanî wekî nav jî me lê kirî hinekî girêdayî pêvajo yan jî girêdayî rewşên dawiyê ne. Belê. Navaroka stranan wisa nîvî nîvî ye. Nivî gelerî, nivî jî yên stranên ku kesên jiyana xwe terxan kiriye ji bo azadî, me ser wan gotiye stran û melodiyê me jî wisa ne. Jiyan heyî lê tu navê albûma xwe xist. Erê bi giştî ji ber ku navaroka strana hemû em bijîn ez ne yekî alî çûm. Wan demane komkujiya Roboskî wan jî çêbû û erdheja Wanê hebû. Belê. Hevalên ku li Oremarê wan dera 15 hatibûn kimyabaran barindibûn. Me ser wan gotibû û stranên din jî wisa me wekî rengîn nî çêbibe. Me wisa tevlî hevî gotî. Ema jan ji xwe navaroka stranan de xwe dide der. Belê bi rastî jî min xwe guhdar kir gelekî baş e. Tu dixwazî em pêşî stranekî ji te ji guhdar bikin dûre em axaftina xwe berdewam bikin. Strana yekemîn heval Viyan ji berhema te ya dawiyê. Em wê ji te guhdar bikin dûre em berdewam bikin. Baş. Mikrofonê ji bidin te. Deste Azad te xweş rastî jî. Strana Viyan hem Soranî hem Kurdî bi hev re çêkiribû û ez bawer dikim gotina muzîk jî ya te ye. Erê rast e. 2006 te ev stran çêkirî. 2006 belê wextê me çalakiya heval Viyan bihîst. Belê. Bêguman em her car wekî esil dibêjin însanekî hunermend hestiyar e. Piranî bi hestên xwe tev digere yan jî dijî. Ji bûna wê ew dibe sedem ku mirov bikaribe berhemekê jî aliyê hestî de di heman demê de fikir jî dikeve na. Ez pir lê bandor bûm min ev diyarî bi Kesayetiya Heval Viyan hemû şehîdên ku wê demê çalakiyên wisa bi awarte, çalakiyên bi bandor pêk anîbûn, min xwest ez Soranî jî ez dizanim, ew jî Kurdî ye bes zaraveyê Kurdî. Min wê demê hestên xwe bi Soranî anîbûn ser ziman. Paşê me Kurmancî jî çêkir erê. Aman pir baş çêbûye bi rastî jî. Hinek dîsan ser berhemê biaxivin. Wek aranjro tu bi kê re xebitî, produksiyon yanî gotin û muzîk duyal di yê te yê kesan hinekî naverokayê tu karî ji me re parve bikî. Ev bername ya sêyemîn e. Belê. Ev berhem. Ji ber ku berhemekî sêyemîn e bixwazî nexwazî carna mirov dikeve Nav fikara jî çawa dibe ji ber mirov tecrûbe di albûmên berhemên dîtir jî digire. Belê. Ez pir rastî jî bi awayekî wisa dibêjin têtîz yan jî paqij ez sersekinî bûm. Nav da min bi xwe jî yek du enstrûman lê xistine. Bilûr jî min lê xistiye, min erê def erbane min lê xistiye. Pir baş e. Erê wê demê min nû nû stûdyo de me xwest em wisa bi hevalên ku aranje kirine me xwest em bi hev re berhemekê wisa derxîn. Stûdyo ya Mîr Muzîk. Belê. Berhemê min piranî zaten ji vir derdikeve û kesên ku xebatkarên Mîr Muzîkê hene, aranjêrên wê derê. Min bi taybet vê carê hevalê ku aranje kirî wekî fikir e ez dikarim bibêjin min û heval Mazlûm. Me bi hev re wisa hevbeş erê. Me ev xebate çêkir wek min gotî di hevkariya Mîr Muzîkê. Yani cudabûna yê ji ber ku ew siya berhemên te wexta tu difikirî herî cudabûna zêde li gor her du yên dî çi yani ez bawer im tu gelekî li ser sekinî û hem jî alî aranjirî de te alîkarî dayî yanî. Rast e. Yanî ferqekî cudabûnekî aliyê muzîkê de min xwest em çêkin ji ber muzîk çiqas sade be ew qas baştir û xweştir tê guhdarkirin. Yanî yek li cudabûna wê ev e yanî sade ye zêde rastî zêde amûr me nexistine me yan jî wekî muzîkekî qerebalex mesela carna wisa stranekê de pênc şeş amûr Enstrûman tê lê dan. Me ev nehişt. Me got bila her stranekê sade be û du sê amûr werin lêxistin. Baştir dibe. Me yekî ew hedef me kir hedef. Ji navê de jî eger berhemê me çêbûn em ê bi wî awayî em ê berdewam bikin. Cudabûna wê ya dîtir jî wekî navarok ti cudabûna xwe me ew nekir. Me nexwest yanî wekî bêjin navaroka stranan yan jî tarzê stranan were guhertin. Ez min berê de jî got min got ez lêgerînekê de me ji bo te dê wextê însanekî stranbêj be yan jî hunera xwe pêk tîne di hunê pêwîst e destpêkê aliyê şirovekirinê û aliyê rûnişkandina tarz hinekî ser bixebite. Piranî ser rêvebirê albûmê dimîne û ser aranjeyê. Eger ku stranbêj yan jî ew kesê ku wê derê berhema xwe çêdike fikrê xwe tê de nebe wê her tişt weke aranjê biçe. Rast e. Îca vê lê de min hinekî aliyê însiyatîf min xwest erê ez ez vê ser bixim û ez vî karê bikim ji bo ez demê dahatû jî bikaribim yanî wekî. Hunera ku ez berdewam bikim tarzekê bidim rûnişkandin. Lê ya rast hîn min ne nerûniştiye. Yanî tarz nerûniştiye. Ew jî wek min gotî asayî nîne yanî huner çêkirin, hunermendîtî tenê bi strangotinê nabe. Yanî wexta tu stran dibêjî tenê ne ew yanî. Piştiya pişta wê gelek tişt hene. Ew zehmetî hene lêkolîn heye weke tiştê gotî ne Erê, pir ne hêsan erê ji ber tu bi xwe jî yanî stranbêjî yan jî hunerê ve em jî hunerê çêdikî. Tu bi xwe jî vê lê de helbet yanî tecrûbe de wisa ye. Yanî ez bar dikim em wek hev difikirîn. Yanî ya te zehmetiya te ya din ji ber ku tu hem dibêjî alîkî dî jî tu dixwazi amûra fêr bibe. Tu amûra lê dixe ew herî zehmet e ji bo te. Yanî hem ser deng dixebitî hem ser tarza xwe stîla xwe û eyn demê de tu ji bo amûra jî xebatê dikî. Tu çawa yî? Ji bo te zehmet e rastî jî. Erê bes muzîk jenî yan jî kesê ku mesela muzîkê lêxe her kes nikare stûdyo de lêxe. Yanî muzîkjeniya stûdyoyê hinekî hesasiyet pêwîst dike û zanabûn pêwîst dike û hêlê mesela em bêjin muzîkê zimanê muzîkê nota ye. Ez wê hêlê de jî me got em pêwîst e pêş bixîn. Bi sala ye ez mesela dersên min yê ser nota hene ku ez dersên didim hene. Ji ber wê bo min awayekî erê giranî heye, yanî zehmetiya wê jî heye. Bes di heman demê de bo min hinekî sivik jî dike. Ji ber ez lê fam dikim. Yanî melodiya ku bilûr lê dikeve kîjan be, melodiya ku saz lê keve kîjan be yan jî erbane lê bixe lê keve kîjan be. Cihê wê însan eger muzîkê ji amûran jî lêxe Wê cihê wê însan dikare hinekî tevkîr li ser bike û gor wê fikrê xwe aranjebûnê çêbike. Belê. Nexwe em em niha stranê kê yanî zindî ji te bidin guhdarkirin bi tembûra te. Bi tembûrê. Eh. Yê tu amûra lê dixî bila temaşevanê me jî bibînin sosin hem dibêjî hem lê dixi. Ez mîkrofonê jî bidim te. Wisa ser heyar bikim. Baş wisa? Erê. Baş. Cih nîne telê danîne. Xeliyên te ji hîlala zêrîne. Azadiya te bi can û mal e. Kobana min rabû. Kobana min rabû. Te xweş bi rastî jî ez mîkrofonê ber te rakim ku tu rehet bikaribe berdewam bike. Ez dîsa bigirim wê. Jî dênim wê dênim wir. Min careke dîsa bigirim. Belê sosin stranek ser Kobanî bû bawer dikim. Belê. Xebatek nû yê. Stranek nû yê. Nuarîn wek min got, însanê bi rastî hunerê ve di heqîqeta hunerê de kûr be yan jî em bêjin binase wek pêşengekî civakê lê tê nêrîn û wisa ye jî. Bûyer û qewimandinên civakê çi bin? Pêwîste hunermend ew be yan jî hestê hunermend wisa tevbigere. Helbet ez ji xwe re nabêjim hunermend lê belê însanekî hunerê ve mijûl pêwîste wisa be. Me hûn dizanin dema Kobanê rewşekî giran di tevayî welatê Kurdistanê û Rojhilata Navîn û di heman demê de cîhan Hemû bi têkoşîna ku li Kobanê hatiye meşandin her kes pê bandor bû. Di aliyê destkeftiyên wê û di aliya şêwaza şerê wê û heya azadkirina wê rastî jî ez vê baweriyê de me. Hemû însanên azadîxwaz dilê wan ji bo Kobanê lê dixist. Ji ber wê jî ez em jî yanî lê bandor dibîn tiştê wisa û bûyerên wisa û bûyereke neasayî ye jî. Di nav de nasnameyên civakên, qewmên, însanên bindest li wê derê ew nasname her kesî di aliyê xwe de îsyan dikir. Û ew nasname bi awayekî serkeftî rastî jî bi pêşengiya bi taybet hevalên jin YPJ û di heman demê de YPG û însanên em bêjin dervî Kurd e kesên dîtir jî cihê xwe lê girtin. Yanî însanên li cîhanê dervî Rojhilata Navîn belê li welatên Ewropa jî heta çûn wê derê. Yanî ji ber wê jî eger em rojên wisa de xwe nedin diyarkirin, karekê ji bo rojên wisa çênekîn, ez dibêjim pêwîst e em lêpirsînê ji wijdanê xwe re bikin. Ji ber wê erê min jî wisa xwest gelekên stran min yê vê pêvajoyê şeş heft stran min çêkirine. Bes min xwest îro ez vê jî bêjim. Gelek stranek xweş bû, careke dî em bi vî awayî jî berxwedana Kobanê careke dî bi dil û can silav dikin. Belê temaşevanên hêja, weke hûn zanin em awayek zîndî niha li ser ekranê me müzik li pêşberî we ne. Hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernameyê bibin, hûn karin daxwazên xwe, nerînên xwe, eger daxwazên we ji heval sosin hebe hûn karin bikin. Ez bawer dikim hevalên me yê reqemên hijmara li bin ekranê de derbas bikin hûn karin bigihîjîn me. Carekê dê em dibêjin her hefte roja pêşemê saet duyan de bi awayek zîndî bi mêvanên nû em ê li pêşberî we bin. Belê Sosin ez dixwazim hinekî li ser projeyên te biaxivim. Dixwazim bipirsim di vê berhemê de te klîp falan çêkirin yanî? Erê, strana Roboskî. Belê. Wekî min gotî wê demê komkujiya Roboskî pêk hatibû. Mixabin yanî dîsa jî em komkujiyên bes me ew carê jî me got me got xweska Yanî rojekî wisa rojekî li me dawî baya lê belê ber damayê mixabin hat dîsa wekî komkujiya. Pirsûsê wekî komkujiyên Enqere çêbû û di heman demê de vê gavê tevayî aliyê Kurdistanê de gelê me serpiya ne û her roj li gelê me yek tê kuştin. Zarok, jin, mêr, civak hemû. Komkujî navê xwe lê didanê bez niha Kurdistanê de yek bi yek însanê me tên kuştin. Rastî jî yanî wek min gotî wê demê em dîsa wisa bi wê ew ê de bandor bibîn. Me got em ê şehîd û cangoriyê wê demê em lê birbînîn. Nivîs helbest bi xwe ya Sune Tunc e. Ew her car li albûmê min de du sê helbestan bo min dinivîse. Muzîk yanî çend stran hene yê min muzîk jî ya min e, helbest jî bes Robaskî muzîk muzîk ya min e lê belê helbest wisa me got em wê bikin bi hel stran. Em dixwazin dîsa ji te stranekê guhdar bikin dû re axaftina xwe berdewam bikin. Strana Ezîz Bê Giyanî. Erê ev ewa şîva hewramî ye. Kurdî ye hewramî hûn dizanin. Yanî şîvê me pir hene ew hewramî me. Gelek baş kirî wisa her zimanî de. Kerem ke. Her kate danay çerxî werdewe katekê dizanî. xweş. Spas xweş. Te gelek yani her awayî ziman de te gelek ziman bi kar anî di nava albûmê de bi rastî jî û tu normal jî daxivî wan soranî. Min ez soraniya min baş e, kirmancî jî baş e. Vê dawiyê ez goran fêr dibim. Ew jî nêzîkî soranî û hewramî ye. Belê. Erê bes. Tu perwerdeyê dibînî? Erê gel hevalekî goran e. Wisa perwerdeyekî fermî nîne. Bes ji ber ku zêde ji soranî cuda nîne. Hinekî peyivên wê hene. Mesela wekî dibêje min bihîst, dibêje min jinift. Yanî wisa hinekî peyvên wê ew in, cudabûna wê heye bes helbet ne zimanên cuda ne. Ew hemû dewlemendiya zimanê kurd e. Belê, hemû hevdu ve girêdayî ne. Erê, hemû hevdu ve girêdayî ne, hemû hevdu bandor bûne, gelek peyvên wan wekî hev in. Ji ber wê jî bala min hewramî jî, zazakî jî yanî dûmilkî jî pir dikişîne. Eger wextê me hebe em dixwazin. Ya tu gelekî zîrek î. Di aliyê amûra de jî wisa yî, aliyê yan çand û hunerê her tim lêkolînek, aliyê ziman de her tim wisa tu di nav kar û xebatê de yî. Ez bawer dikim rastî jî gelek tiştekî baş e. Di aliyê amûra de jî çawa yanî tu bi xwe fêr bûyî mesela tembûr, bilûr, erbane, tu ma jî yanî awayekî baş bi kar tînî. Te perwerdehî dît niha tu li mal dixebitî. Ji xwe mal de jî dixebitî ez zanim. Yanî mala te weke êdî cihê yanî dê muzîkê yanî her tiştî de heyî min xwe jî dîtî her tim sosin dixebitî yanî. Ez min zû da dest bi strangotinê kiriye. Belê, bu çend sal? Hîn Demek dirêj e. Demekî dirêj e. Bez hîn ez zarok bûm yanî deh danzdeh salî bûm me dest pê kir lê belê Bi awayekî wisa zanistî me 4-5 sal me ser zimanê wê nota ew dibistan hebû wê derê li em bijî Almanya me wê derê pêş dixist belê wê min lê dixist saz û ew bez ne bi zanistî bû û piştî me wisa me lekolîn kir. Pêwîstî pê hebû. Eger însan gur nêrîna min yanî ev e fikrê min e. Wextê dest bi karekê bike pêwîst e li wî karî de pispor bibe. Wî karî fam bike. Tenê bi awayekî seranser heya demekê wê dikare bike û paşê siya wê jî namîne. Îca min nexwest ez vê hêlê de wisa cihê xwe de bimînim. Pir bala min jî kişand û min pir jî hez jî kir. Xwe em ji te guhdar bikin hinekê ka asosin. Bilûrê. Bilûrê erê. Hema wisa hinekî lê xe eger tu xwazî tiştekî bêjî kin karî bêjî ji ber ku hê stranên te êdî dorê de hene. Em wisa digirin ber te. Ji bo temaşevanên me asosin hinekî bilûrê bixê. Wisa bikin. Tiştekî bi kurtasî dû em berdewam bikin. Vedigere. Gelên dabeş bûyî dibine yek parey. Hêzên gelan ketine riya şewate agire mij û dûman û germaye. Ji bona rizgariya Kurdistan, ji bona azadiya mirovan bibe rêwiyê hêviyên çavên zarok û dayikan. Bindestiya hezar salan wê dawî bibe li hemû cîhan. Heware li Şengalê, li Maxmûrê, li Kerkûkê, li gundê Koçoyê, li Kobanê, Geverê. Zarok, jin, pîr û ciwan tî û birçî mane. Lorikên dayikan çûne ber ezmane. Hêzên gel bûne çare û dermane. Oy, Berdama heye bez me got bila Belê, ji ku gerek. Em hêdî hêdî ser projeyên te, ser stranên te yên nû jî biaxivin. Hêdî heta bernameke din sosin gelek. Belê, ez jî bawer dikim stranek nû yî. Belê, ev jî ji bo Şengalê. Belê. Wê demê te dê wextê nû komkujiya li Rojhilata Navarast dest pê bû. Destpêkê di qirkirina Şengalê dest pê kirin. Di heman demê de xwe daketin Başûrê Kurdistan wekî Kampa Mexmûr û deverên dî. Erê me stran ji bo wê derê wê demê. Ez dixwazim niha hinek li ser projeyên te niha sosin çi karî ve mijûlî çi kursan wekî xebatên te Tu bi xwe dikî, bi komê ve dikî. Yani projeyên te pêşerojê çi ne hinkî dixwazî qala em qala wan jî bikin. Projeyê me ji bo rastî jî hunera kurdî pir aliyê wê kûrbûn, berfirehiya wê, dewlemendbûna wê û ji ber ku hunerekî em bêjin çandekî resen e jî. Yanî ne ji hunerekê çêkiriye yan jî ne ji çandekê çêkirî çêbûye. Ji ber ku resen e em dixwazîn wan destkeftiyên heyî, berhemên ku heyî nû dîsa weke em bêjîn nifş bi nifş tedî xwedî lê derkevin çêdibê. Vê demê mesela berî me, nifşên berî me gelek dengbêj hene. Eger mirov navê wan bîne ser ziman gelek in. Di berdewamkirina wê çanda resen em dixwazîn projeyên xwe di wê çerçevê de muzîka kurdî çi ye, melodiya kurdî, te dî hin gelek stranê me hene em jê re dibêjin otantîk yan jê stranê gelerî. Ew stranên ku rastî jî bûne malê gel, gel bi xwe çêkirine. Loma jî gelek stran hene pêwîst e şopa xwe li cîhan li jiyanê bide, li jiyanê bihêle. Ca stranê me yê wisa gelek in. Em li derveyî welat dijîn. Derveyî welat jî gur nêrîna min xebatekî wisa pir girîng e. Em wekî gelê Kurd helbet fikrê me ji bo tevayî mirovahiyê ye yan jî tevayî insana ye. Yanî em cudabûna navbera qewman de çênakin. Bez hebûna me em gelekî weke em bêjin gelê bindest bi salan. Wisa her tim bi rêyên cuda helandinê, bi siyasetên ku ser gelê Kurd tên meşandinê hemû jî qirkirina çandê de esas digirin. Ê wisa ye wextê nasnameya însanê winda dibe însan bi xwe jî namîne û nasnameya me jî hunera me ye, çanda me ye. Îca em dixwazin nîşanî Însanên Ewropa jî bidîn. Erê Kurdê me jî vir hene. Bez ji bo Kurda jî çê bibe? Tê an wek koma niha tu komekî verê mijûlî koma dengên xwezayê. Erê. Ew projeya wê komê yan tu bi xwe dema pêşerojê de? Nûarîn ez mamostetiyê dikim. Belê. Min gelekê şagirt hene. Belê. Şagirtên sazê û erbanê. Belê. Min şagirtên xwe yên arbanê erbanê yan jî em bêjin dev me kir grûp. Belê. Grûbek ji me jê çêkir dengê xwezayê. Belê. Gelek bername de jî derketin. Ere gelek yanî ev e nêzîkî du sal e dikev ser dikê bernaman çêdikin. Rastî jî pir hem bal dikişîne hem jî pir dawetiye tên û em jî yanî di çarçoveya wê ji ber ku dev erbane amûrekî pir kevn e yanî qedîm e yan jî resen e. Me xwest em bi erbanê û bilûrê Projeyên xwe em dervî şevên Kurda em gelek çûne yên Almanan jî yên Îsvîçiyan em çûne. Dema pêş mesela Fransî hene yan jî welatên ku derdorê Hollanda em çûn. Cihên wisa dervî Almanya em dixwazin di rêya wê komê Em bikaribin xwe nîşanî gelê Ewropa jî bidin. Îca em amadekariya berhemekê jî dikin ji bo komê. Yanî di wê berhemê de em ê wisa yanî dev, bilûr û hunera resen em ê esas bigirîn. Ji wan jî hemû tevî hevalên jin in. Bez şagirtê me yê sazê ew jî hemû gênc in, ciwan in wisa. Ew jî dixwazin dibêje tu grûban çêdikî em jî dixwazin bibin grûb. Em e hewldanê me heye ji bo wan jî em hinekî ji bo korekê ava bikin grûbê muzîkê çêbikin. Û dervî wê helbet karê me yê êdî e. Carna projan çêdikin bi hevalên hunermend wek we yên stranan dibêjin ane. Karê bijîn. Koma Berxwedan û wê hêlê de jî bikaribîn reng û dengê jinê em wê komê de jî bidin diyarkirin, bidin nîşandan. Projeyên eger mirov bixebite proje gelek in. Gelek in. Gelek in. Tu dixwazî dîsa em ji te stranekê guhdar bikin. Strana te ya Kurdistan ji berhema te. Dû re em berdewam bikin ji xwe hêdî hêdî jî wextê me derbas dibe, wext gelek zû derbas dibe. Kerem kesilsin. Kurdistan Kurdistan barê giran Kurdistan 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 derdê dilan Kurdistan Çawa dijmin birî ba xwe Kurdistan kiriye ya xwe Ji xanqên heta Zaxo Kurd û hejar rabe ji xew Kurdistan Kurdistan barê giran Kurdistan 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 derdê dilan Kurdistan. Kurdistan barê giran derdê giran ew were. Ez dixwaza xwe yî. Strana gelek xweş bû bi rastî jî. Strana wî ye. Pêdî em hêdî di ber dawiya bernama xwe diçin lê dîsî berî dawiyê herin. Tu demeke dirêj jî bi çand û hunerê ve mijûlî rastî jî gelek sal derbas bûn û wexta tu difikirî wexta niha jî bi rastî jî gelek hunermend, gelek klîb, gelek êdî çand û hunera kurdî jî yani hunermendê wê jî gelek bûne. Wexta tu nav wan sala de dinerî û rojane çand û hunera kurdî ya îro tu dinerî tu dikarî çi bêjî yanî pêşketinê wê û rexneyên te an tiştên pêşniyariyên te di wê alî de çi ne? Yanî Derketina bijîn berhemên cuda cuda yan jî nifşên ku bi taybet nifş bi nifş xwedî derketina li hunera xwe ez aliyê wê yên baş dibînim helbet. Pêwîst e di hemû tarzên muzîkê de û hemû deng û reng û kesayetiyên wê jî rengîn bin, cuda cuda bin. Ê vê hêlê de em jî ne tenê mesela eger tu ji min bipirsî tarzê muzîka kurdî tenê pantotonîk e. Tenê ew meqam tê gotin. Ew meqam jî gelên ku bi taybet arî yan jî gelên ku Rojhilata Naverast ew ê meqamê bi kar tînin. Lê belê gelê Kurd yê me me her tim dem bi dem pêş xist. Niha eger em behsa meqamê muzîkê bikîn nêzîkî 40 50 meqamê wê hene. Belkî zêdetir bê. Lê belê vê gavê em çenda sê çareka bi kar tînîn. Yanî vê hêlê me kêmanî heye, kêmasî heye. Em pêwîst e aliyê zanistî de yanî vane ser bisekinin. Kesên ku vî karî jî dikin gur nêrîna min. Bila pêşerojê bifikirin. Pêşerojê de em dikarîn çawa xwedî li vê hunerê derkevin. Wisa jî karê xwe pêş bixîn. Wek te gotî gelek kesên derketî hene yên ku stranê yan jî hunerê ve mijî. Gur nêrîna min hinekî karê me jî em bibêjin zehmetiyên hunerî gelek in. Çawa ku em bêjin zehmetiyên tekoşînê, zehmetiyên yan jî şer hene. Huner jî aliyên wê yê wisa zehmet hene. Yên ne tenê ser dikê û pişt perdê gelek zehmetiyê wê gelek cuda ye. Yekî hunerê dike ez dibêjim. Em bo gor nêrina min pêwîst e hinekî ji bo ku em vane safî bikin ji hev du lazim e muxilê zanî muxil. Lazim muxilê bidîn. Extê muxilê serrad nabe serrad hinekî mezin e. Muxilê bidîn ji bo ku em bikaribîn karekî hunerî derbixin holê ji ber ku rastî heyf e. Yanî em wek me gotê yanî em dikarîn gelekî karên xebatên xweş û baştir bikin. Û vê li de ez wisa difikirim. Lê ekîpên min jî le jî kê vî karî dike jî ez jî ez pîroz dikim yanî rastî wek min gotê yanî wisa karekî asayî nîne wekî ku tên dîtin. Zehmetiyê xwe pir in. Xwezî kal bi wê însaniyê ku vî karî de kûr bê û û xwe dem bi dem pêngav bi pêngav pêş bixe. Perwerdeya zanistî pê pêwîst dike bêguman ere ji bo mayinde bimîne. Gelek gotineke rast e. Dema me jî pir zû herike hatin dawiya bernama xwe. Ez bawer dikim hê gelek tiştê mirov ser biaxive lê hêvî dikim heta bernameyekê dî em bêjin. Eger gotinên te peyamê te dawî hebin ji bo temaşevanan em ji te bigirin. Dur ji xwe em ê bi strana te dawî bikin bernama xwe. Em stranê bihêlîn, em tenê du sê gotinan bikin bêjîn. Herî dawî gotinek bi hebî xwe di bernama ez ê axaftina dawî bikim dur tê bi stranê. Gotinê me bêguman. Vê govê em wekî gelê Kurd wextekî awarte dim tê de ne. Piştî azadkirina Rojava niha Bakurê Kurdistanê gelê me bi rêvebiriya xweser cewherî di nav tekoşîna xwe de ye. Em wan hemûyan silav dikîn. Rastî dilê me bi gel wan e, fikrê me gel wan e. Kî bi destê wî, ji dilê wî, ji wijdana wî çi jê were pêwîst e xwedî li vê xweseriya demokratîk. Ji bo ku jiyanekî xweş bixemile, jiyanekî serkeftî azad ser axa Kurdistan ya ser axa pîroz çêbibe. Em hemû daxwaziya min ew e ku hunermend bin, siyasetmedar bin, yên rewşenbîr bin. Xwedî tenê em vê barî yan jî vê xebatê benda çekdariyê zêdetir em ji ber xweseriya demokratîk xwe rêvebirine û xwedî hebûna xwe û nasnama xwe derketine. Ji ber wê jî ez her çar parçe Kurdistanê silav dikim û ez serkeftinê ji bo hemû yek bi yek kesayetiyên ku tekoşînê de ne vê gavê ji bo azadkirina bêjin xakê ez wan silav dikim û rastî jî dilê me bi wan re ye yanî loma jî em xemgîn în wexta ez diaxivim jî wisa erê xemgînî jî. Ez carekê din gelek spas dikim ji bo hatina te bi rastî jî êdî me bi strana te dawî bikin û dixwazim xatirê xwe ji temaşevanên xwe Bistînin belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Hêvî dikin me bi hev re demek ku xweş û rengîn derbas kiribe. Heta pêncşemekî din dîsa saet û duyan bi awayek zîndê mê li pêşberî bûn bi mêvan û mijarê xwe yê nû. Niha hûn û stran strana Sosin ya heftanîn bi hev re em dibêjin dem baş.